Binêrin li Bexdayê çi çêbûye, yanî min bi xwe carê yekemîn e ez bûyereke bi vî rengî dibînim û dibîsim. Li taxa Or, taxeke Bexdayê ye, ciwanekî Libnanî yanî koçberekî Libnanî li restorantekê kar dike. Kesekî Iraqî çûye restorantê, ji ber ku wî koçberê Libnanî ku li restorantê kar dike xwarin dereng ji wayê Iraqî re biriye, ew ê Iraqî sîlaha xwe derdixe, lê dixe û ew koçberê Libnanî li wir dikuje. Ciwanê Libnanî bi navê Mehmûd Ebû Hadî ye. Di heman bûyerê de koçberekî din yê Sûrî jî birîndar dibe, rewşa wî gelekî xerab e. Dayika Mehmûdê Libnanî ji Rûdawê re dibêje, kurê wê tu gunehekî wî tune bûye. Li restorantê kar dikiriye, dixwest debara jiyana xwe bike. Sûcê wî çi bûye? Xwarin dereng ji mîvan re biriye. Ew ê Iraqî jî qeheriye, çawa tu xwarinê dereng ji min re tînî, sîlaha xwe derdixe, wî koçberê Libnanî dikuje. Mehmûd sê meh bûn li Bexdayê dijiya, kuştina wî wiha kiriye ku hejmareke mezin ji koçberên biyanî yên ku li Bexdayê kar dikin bitirsin ji bajêr derkevin. Wan cenazeya wî hilgirt û bire goristanê. Mehmûd ciwanekî Lubnanî ye, li ser destên çekdarekî li nav xwaringeheke taxa Or li rojhilatê Bexdayê hate kuştin. Ew jî ji ber ku daxwaza wî ya xwarinê çend xulekan dereng ma. Hevdem ciwanekî Sûrî berî ku bireve birîndar bû. Hate vê derê ji bo debara jiyana hevjîna xwe. Temenê bavê wî 92 sal e û temenê min jî 70 sal e. Wan bi xedr û sitemê ew kuşt. Bi Xwedê nexweş in. Xwedê dilê we neşewitîne. Dilê min li ser kurê min şewitî, bi Xwedê dilê min şewitî. Mehmûd sêyemîn meha xwe li Bexdayê bi serî nekiribû. Li gel malbata xwe hatibû ji bo debara jiyana xwe, lê guleyek û sêniyeke xwarinê bes bûn ji bo dawiyê bi jiyana wî bînin û malbata wî bi bê mal xwê bihêlin. Êdî daxwaz hene ji bo girtina tawankar û sizadana wî. Tirs li ser kesên li vê derê diyar bû. Jin û zarok bûn. Tiştekî wiha nîne. Bi rastî ev sivikayetî ye. Çawa teqeyê li jin û zarokan bide? Ev çi bêserûberî ye? Ka yasa? Ka dewlet? Yekem, ev tiştekî seyr e. Ew bi mîvandarî hatiye welatê te. Li gepa nanê xwe digere û li biyaniyê kar dike. Ji bo gepeke helal bi dest bixe, hêvî dikim dewlet li rewşa wan binêre û bi saya Xwedê xêr li pêşiya wan be. Xemgînî li ser sîmayên xelkên wê navçeyê diyar bû. Her wiha tirsa ji berdewamiya kiryarên kuştinê dûr ji rêgiriyê ji aliyê desthilata hikûmetê. Kuştina Mehmûd palner bû ku karmendên biyanî li xwaringehê ji vî welatî derkevin ji tirsa tiştê ku çêbû, lê her daxwaz dimînin ji bo pêkanîna rêgiriyê li ber çekên bêmolet li Iraqê. Min Hey Or Şerqî Bexdad El Mergazî. Rûdaw.